انجمنا نیشتیمانیya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyek derbarê armançkirina rejîma Esed ji deverên kêmkirina asta şer li gundewarê Idlib û Helebê belav kir. Têde bi tundî ew êrişên hovane îdane û şermezar kir. Di roja duşemê 19 Tîrmehê, Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyeke şermezariyê derbarê êrişên rejîma Sûriyê li ser gundewarê Idlib û Helebê derxist. Di daxuyaniya xwe de enekesî dibêje, di her du rojên derbas bûyî de. Cekdarên rejîma Esed êrişên xwe li ser çendîn gund û bajarokên bi ser devera Çiyayê Elzawiyê li gundewarê Idlibê û rojavayê gundewarê Helebê gurtir kiriye. Gotevaya ev gund û bajarok rastî êrişên mûşekî hatine û di encamê de bi dehan welatiyên sivîl bûne qurbaniya van êrişan û canê xwe ji dest dane û birîndar bûne. Herwiha enekesî di daxuyaniya xwe de got ku gurkirina van êrîşan hevdemê sûndxwarina destûrî ya serokê rejîma Sûriyê Beşar el-Esed tê. Gotê de daxwaza vegera penaberên Sûrî bo welatê xwe kiribû. Enekesê di daxuyaniya xwe de serbarkir û got ku armanc ji gurkirina van êrîşan li ser deverên kêmkirina asta şer li Sûriyê koçberkirina neçarî ya xelkê ye. Bê ku giringiyê bide çareseriyeke siyasî ji bo bidawîanîn ji krîza Sûriyê û berçav bigire. Di dawiya daxuyaniya xwe de jî Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê êrişên rejîma Sûriyê yên berdewam li ser bajarok û gundên bi ser Idlib û Helebê bi tundî şermezar kir û daxwaza destwerdaneke navdewletî ji bo rawestandina van kiryar û binpêkirinên nemirovî yên di derheqê gelê Sûriyê ji aliyê rejîma Sûriyê ve têne encamdan kir.